Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Em ê ji ew kê bixwînin. Ayeta 43 û serê Meryemê ya 42. Ve iz qalet melaiketu. Bale. Û dîsa ya ji sûretê Alî Îmran ayeta 42 a di behsa diya me Meryemê de diya Hezretî Îsa we iz wî wextê bi bîr bêne wî wextê qalet melaîketu melaîketa got yanî Cebraîl got ku ya Meryem ya Meryemu innallahe stafakî Xuda tu neqandiye. Wetahherekî tu paqij kiriye min mesîsir rîcalî ji destdana zilaman. Westafakî tu neqandiye ale nîsa'il alemîn li ser pîrekê alemê yanî ê wextê di wextê te de. Yanî Xwedê Teala tu ser pîrekê zemanê te re girtiye. Ya Meryem û ev Cebraîl jê re bêje, Ey Meryemê uqnutî li Rabbîkî Ji Rabbê xwe re îtaetê bike, atî'î, îtaeya Rabbê xwe bike, wescudî, secde bike ji Rabbê xwe re, werke'î me'er-raki'în, bi limêjkeran re, bi rukû'vanan re tu jî rukû'ê bike. Ê ku diçin rukû'ê, tu jî bi wan re here rukû'ê. Yanî sallî me'el-musallîn, bi limêjkeran re tu jî limêj bike. Haydî bi zalike l-mezkûrû, ev tiştê ku hatine behskirin ji behsa Hezretî Zekeriya û ya Meryemê min enba'il ğeybî, avana xeberê ğeybê bûn ya Muhammed, ma ğaba anke, avana xeberê ku aşta ne li ber çavê te bûn, aşta û winda bûn, yanî heja te ji van nebû ya Muhammed. Te berê nizanîbû bi mesela Zekeriya, bi mesela Meryemê, heja te ji wan nebû. Nûhîhî îleyke, em ji te re wehî dişênin ya Muhammed. Wa ma kunte ledeyhim, ya Muhammed tu ne li cem wa bûyî. Yanî heta ku me wehî ji te re neşiyandibû di derheqê wana de, heja te ji xebera wan nebû û tî neyî li cem wa bûyî. Ez wî wextê ku yelqûne aqlamehum, Got darkê xwe tavêtin di nav avê de yanî yeqterîûne qur'e dikirin ku liyuzhîre lehum ji bo ku ji wan re zahir bibe ka eyyuhum yekfulu Meryem kî ji wan wê xweyîtiyê wê li Meryemê bike. We'dê ku Meryem nû ji pîreka Îmran re çêbûbû bavê wê nebû. Êdî wan alimê Benûsraîliyan Her kesekî dixwest ku xwedîtiyê li Meryemê bike. Zekeriya jî zilamê pîreka wê bû, ew jî pêxemberê Xwedê bû. Wê jî Hezretî Zekeriya jî dixwest ku ew xwedîtiyê li Meryemê bike, ku heq heqê min e. Rabû ku em ê qur'e bikin. Çawa bikin? Çûne ber çem, darkê xwe avêtine ku darkê kê ji me di avê de bisekinê, li ser av bimênê û biçikê ku Meryem xwedîkirina wê li ser wê ye. Hîdiya Muhammed Batî li cem wan bûyî got tu bi vê meseleyê zanibî û wa ma kunte ledeyhim û tî neyî li cem wan bûyî iz yextasîmûne wadê got bi hev re xirûcir dikirin fî kefaletîha di kefîltî û xwedîkirina Meryemê de tî neyî li wir bûyî fetarîfe zalîke got vî tiştî zanibî û fetuxbîre bî û tu ji însanan re bêjî. Naxwe tu çilo heja te ji va xebera çêbû we innema aradtu min cihetil wehyî bi riya wehyê te nas kir yanî ku me wehy ji te re neşandane te nizanîbû. Û dîsa ya Muhammed bi bîr bêne bêne bîra wa iz wî wextê qaletil melaîketu melaîketa got yanî Cebraîl got ku ya Meryem innallahe yubeşşîrukî muheqeq Xuda mizgîniyê dide te bî kelîmetin minhu Bi kelîmeyeke ji cem xwe yanî bi zarokekî. Ê Îsa kelîma Xuda ye, avêtiye bal Meryemê ve. Yanî jê re gotiye çê bibe çê bû. Yanî bi gotina Xwedê re çê bû. Bi emrê Xwedê çê bû. Xwe Teala mizgîniyê dide te bi gotineke ji cem xwe yanî bi zarokekî, Ismuhul Mesîh, navê wî Mesîh, Îsayê kurê Meryem. Îdî xatabaha bînisbetî îleyha çima ku Îsayê kurê Meryemê got tenbîhen ala enneha telîduhu bîla ebin wê Meryem vî kurkê xwe biwelidênê û bê bav. Bavê Îsa nebû, Meryem nezewicî bû. Xwedê Teala bê bav ev kurik, ev Îsa ji diya me Meryemê welida. Nesebetu îlâ abaihim. Lê adet ew e ku nisbeta zarwa dikine bal bava ve, lê li vê dirê ku Îsayê kurê Meryemê ye. Wecîhen fi dunya û ev Îsa wê xwedî bi şeref bê di dunyayê de, wê çilo şerefa wî di dunyayê de wê bi çi bê? Bin nubuwetî bi pêxembertiyê, wel axiretî û di axiretê de jî wê xwedî qedr û qîmet bê, ew jî bi çi? Bi şefaetî we derecatil ula. Yanî şerefa wî ye di dunyayê de bi pêxembertiyê ye û şerefa wî ye di axiretê de wê Xwe Teala bike ku şefaetê ji însanê ehlê îmanê re bike û dereceyê bilind wê Xwedê bidê de. Ve minel muqerrebîne indellahi û wê bibe ji muqerrebîna li cem Xwedê wê nêzîkî Xweda bibe. Û dîsa sifetê vî Îsayî wê yukellîmun nasa wê bi însana re biştexilê fil mehdî hê bi zarokatî hê di dergûşê de qeble wextil kelamî beriya we'dê ştexaliyê we kehlen û bi pîrîtî jî we mines salihîn û wê ji saliha bê. Qalet, Meryemê got, Enna yekûnu lî weledûn wê çawa zarwê min çêbibin we lem yemsesnî beşerûn ti beşerekî Ti însanekî dest nedaye min, ne bi zewacê û ne bi xeyrê zewacê. Yanî ez ne zewicî me û bi xirabî jî û bi helalî jî kesî dest nedaye min. Qala Cebraîl got, El emru kezalîk, îş wiha ye. Yanî wê zarokek ji te biwelidê, wê Xwe Teala zarokî ji te çêbike bîla ebin. Çima? Allahu yexluqu ma yeşa, tiştê ku bixwazê Xwe Teala dixuluqênê. Îza qeza emren, wadê ku Xwe Teala çêkirina tiştekî xwest, qerar pê da, feinnema ancax yeqûlu dibêje lo jê re kun, jê re dibê bibe, feyekûnu ew jî dibê, êdî çêdibe bi dest xwe. Û dîsa we yuellîmuhu wê Xwedê Teala wî bielmêne yan jî we nuellîmuhu em ê wî bielmênin el-kîtabe wel-hîkmeta em ê wî elmênin kîtabê yanî Încîlê em ê wî elmênin hikmetê em ê wî elmênin Tewratê em ê wî elmênin Încîlê wel-hîkmeta wel-Tewrate wel-Încîl. Û dîsa we resûlen wê Xwedê Teala wî bigerêne resûlê xwe îla benî Îsraîl. Wê şênê bal Ben Îsraîliya va Fis-siba, bi zarokatî yan piştî balixbûnê. Êdî diya me Meryemê çilo bi hemle bû, fenefexe Cibrîlo, melaîketê Xwedê Cebraîl pif kir fî ceybî dir'îha, paşla kirasê wê, ewro pif kire paşla wê û fehemelet diya me Meryemê bi qudreta Xwedê bi hemle bû. Wa kana min emrîha û êdî mesela wê êdî di sûretê Meryemê de dibêje. Êdî felemma be'asehullahu êdî di wir de di sûretê Meryemê de dibêje. Êdî diya me Meryem bi hemle bû û çû ber çem li wê derê hemla xwe danî û dareke xurma li wê derê bû hişk bû. Cebraîl jê re got destê xwe lê da û wê xurmên taze wê bi ser te de werin tê xurmê xwe bixwe. Û tê werê. Meryem êdî diya me Meryemê ji fêhêtiya xwe, ji eybiya xwe got ana wê xelkê ne pêşiya min, ez ê wê bê ma te vî zarokî te şikur yanî ez ê çi bêjim? Xwe Teala got Cebraîl jê re got tê bêje ez min sûnd xwariye ku ez neştexlim bila zaroka min bi we re biştexlê. Hat zaroka wê li ser milê wê û milet hate pêşiya wê got ya Meryemê te ev zarok te şikur yanî? Diya te pîreke qenc bû, birayê te însanekî qenc bû. Diya te ne pîreke zinakar bû, ne a xirab bû, te ev zarokê te ji ku dianî? Got bila zarok bore biştexile. Îşaretî bal zaroka xwe vekir. Ê got yekî dergûşê de hê zaroka me çilo pê re biştexilin û êdî bi qudreta Xwedê, bi izna Xwedê Hezretî Îsa ştexilî got ez ebdê Xwedê me, Xwedê kîtab daye min, Xwedê ez kirime pêxember, emrê min nimêjê kiriya, emrê min kiriye ku ez ji diya xwe re baş bim û êdî ştexilî. Êdî çi zemanê ku Xwedê wî kire pêxember ji Benû Îsraîliya re ji wa re got ez Resûlê Xwedê me ji we re enna ennî yanî bî ennî qed cîtukum ez ji we re hatime bî ayetin bi mucîzeyekê yanî alametin ala sidqî min rabbîkum yanî nîşan û û mucîzeyê ku ez pêxember im ji we re ji cem Rabbê we ez hatime ha ev e ennî ez Yan jî bil kesrî, Înnî ez axluqu, ez çê dikim, lekum ji we re mîne tînî, ji heriyê ke heyat teyrî, Ji heriyê weke şiklê teyra çêdikim û feenfuxu fîhî ez pif dikimê de feyekûnu teyran û bi izna Xwedê dibe teyr. Yanî ji heriyê şekilkê teyrika çêdikê û pif dikiyê de bi izna Xwedê dibe teyr. Bi iznillahî difirê bi îradetihî êdî fexeleqe lehumul xuffaşa ji wara ev çil Ew ê ku bi şevê derdikeve. Çil ji wan re çêkir, çima li'ennehu ekmelu teyrî xulqen, ekmelê teyrayê cihet xulqiyê tê wir. Êdî fekane yetîro û êdî li ber çava difirî û milet jî lê dimêzand. Lê wextê ku êdî winda dibû ji ber çavê wan, êdî diket, dimir, çû. Êdî çima? Liyetemeyeze feylul mexlûqî min feylul xaliqî. Yanî ferqa Çêkirina Xwedê û çêkirina însanekî da bê çilo ji veqetandiya. Ê Xwedê çê dike ew dewam dike. Lê te dît însan ya ku Hezretî Îsa çêkirî ew bi dest xwe re difirî difirî heta ku winda bûyî di gava winda dibû ji ber çava ew diçûyî dimir diket. Weliya'leme da bene zanimê ku ennel kemale lillahi kamiltî ê ku mukemmel bê qusur tişta çêdikê Xuda ye. Yanî Îsa wilo çêdikir lê ne mukemmel bû. Xwe Teala heta derecekê izina wî dabû bi dest wî ve tanî. We ubri'u ez şîfa dikim el ekmeha ew ê ku bi korîtî, bi zikmakî î kor e. Ji diya xwe çê tê hinek ji diya xwe çê dibin hê bi zikmakî a kor in. Wayê wilo Ez bi izna Xwedê ez rehet dikim. Wel abrasa yê êşa berasê. Îdî çima ji hemû behsa vayê kor û yê êşa berasê kir, we xusta bi zikrî gulyanû me daûn, i'yaûn, evana nexweşîke zaf pîs in. We kane be'esuhu îdî Xwedê Teala ev pêxemberê xwe yê Îsa şiyandibû fî zemanê tibbî, tam di zemanê textoriyê de. Yanî wê wextî di nav Asra hingî de textorî pêş ve çûbû. Yanî textorî zaf pêş ve çûbû. Dê îdî Xwe Teala li ser destê pêxemberê xwe nexweşîne wilo rehet kirin ku textorê hingî, tibba hingî negihaştibû wê. Textoriya hingî nikarîbû ê kor, ê barasî, ê felc, ê şehr rehet bikê. A îdî da bidê fêm kir tiştê ku nikarin ha vaya Bi izna Xwedê pêxemberê wî li ser destê pêxemberê wî çêdibin. Êdî feebrea Hezretî Îsa rehet kir fî yewmin di rojekê de xemsîne elfen 50 hezar însan. Çawa? Bi duayî dua ji wan re kir. Wazê ji wan re dua kir wê Xwedê we rehet kir lê bi şert îmanî gelo îmanê bin. Ve uhyil mewta û ez miriya sax dikim ew jî bi îznîllahî bi izna Xwedê ez miriya sax dikim. Êdî çima her carê bê biîznillahî kerrereho çima tekrar dike? Got lî nefî tewehmil uluhiyetî fîhî Deqene kes wehma xudatiyê ji Îsa neke. Da nebêje wala Îsa Xuda ye. Her carê dibêje ez miriya sax dikim lê bi izna Xwedê ne bi min a. Ez ê nexweş rehet dikim bi izna Xwedê. Ez wa teyra ez çê dikim pif dikimê de bi izna Xwedê reh dikevî de. Hingî feehya sax dikim. Mesela feehya Hezretî Îsa sax kir Azîr navê şexsekî ye sedîqe lew ji dostekî wî bû we îbnel ecûzî û kurê pîrekê we îbnetel aşir ev jî keçike de salî wa bû yan jî aşir navê zilamekî ye feaşû û sax man we welede lew zarokê wa jî çêbû û Sam bin Nûh û Samê kurê Nûh jî lê we mate fil hal. Samê kurê Nûh jî sax kir lê ew bi dest xwe re dîsa mir. We unebbiukum ez ji we re dibêjim bîma te'kulûna bi tiştê ku hûn dixwin we yanî hûn ê siba çi bixwin? We çi xwariya? Îro şevê dî we çi xwar li mala xwe? Hûn ê çi bixwin? We ma teddexîrûna û tiştê ku hûn ê hilêlin ji xwe re fî biyûtîkum di malê xwe de. Yanî mimma lem uayînû tiştê ku min bi çavan nedîtî ez ê ji we re bêjim. Îdî fekane yuxbîru şexsa, Hezretî Îsa ji şexsekî re got, Bîma ekela, te çi xwariye li malê? We bîma ye'kulu ba'do tê siba çi bixwê? Û te çi hilandiye li mala xwe? Û li ji wan re digot, Inne fî zalike el-mezkûrî, Aha di va tiştê ku me gotin de la ayeten lekum, ji we re ders û îbret hene, în kuntum mu'minîn, eger ku bi re hûn bawermend in. Û dîsa ev Hezretî Îsa dibêje, We cihtukum, ez ji we re hatime museddiqen lîma beyne yedeyya, va kîtabên pêşiya xwe ez rast didêrim. Got çi ye? Mîna Tewratî, vê Tewratê yanî Hezretî Îsa kîtaba beriya xwe rast didêra, yanî got ew jî kîtaba Xwedê ye. Lê belê hûn ê îdî bi min îmanê bênin, hûn ê li pey şerîeta min ê nû îdî hûn ê çin. Her pêxemberê ku dihat îdî gere li pey şerîeta wî însan çûbana. Welî uhille lekum û deqene ji we re helal bikim ba'da lezî hurrime aleykum hinek wa tiştê ku berê Xwedê Teala di Tewratê de ji we re heram kiribûn îdî ez di şerîeta min de di Încîlê de wê Xwedê Teala ji we re helal bike îdî feehele lehum mine semekî masî ji we re helal kirin goştê teyra mimma la sayyete lehu mimma la Mala sayyete lehu wa teyr wan teyrikê Ev say çi? Sıyye sıyye seyda. Sıy sıyye şevketü dik. Ha. Wê dibêjin ha. Bani seyda va şerh bayt ibn şevketü dik. Ve qarnul Ve teyri û wan teyrê ma la saysiyete lehu ew ê ku li qurişkê wan nînin. Strahê çêlekê jî tê gotin seyda. Ma. Bele seyda. Gotiye şevketü dik ve qarnul baqeri ve ziba ve hisan. Tamam yanî ê nefs tir. Ve kullu ma umtuni'a bihi. Tiştê ku berê ji wa hat yanî men'a xwe pê tê. Anî ku pencê wî ne, nikilê wî yê ku bi tedî hinek heywan bi nikilê xwe nêçîrê dikin, hinek bi pencê xwe nêçîrê dikin. Evana di zemanê Hezretî Xwedê Teala di şerîeta Hezretî Mûsa de li wa heram kiribûn di Tewratê de. Lê îro Hezretî Îsa ku wê Xwedê Teala di şerîeta min de wê ji we re helal bike. Ve qîle ehellel cemî Hine bêna wela teyr hemû ji we re helal kir. Fe ba'dun bi mane kul ev ba'dun mane kulû ye. Ve cihtukum bi ayetin min rabbikum û ji cem Rabbê we min ayet û mucîzekek ji we re anî. Êdî çima dîsa tekrar kir weliyebnî aleyhim ha deqene fettekullaha wekî ku ez ji we re mucîza tênim de naxwe hûn jî teqwaya Xwedê bikin we atî'ûnî îtaiyan bikin fîma amirukum bîhî tiştê ku ez emrê we pê dikim îtaiyan bikin ji çi min tewhîdillahî we taatî tewhîda Xwedê bikin û îtaiya Xwedê bikin. Innallaha Rabbî we Rabbukum muheqeq Allah Rabbê min e jî Rabbê we jî ya. Naxwe Allah Rabbê min e jî yanî ez ne Xuda ma. Ez jî ebdê Allah im. Allah Rabbê min e jî û Rabbê we jî ya. Ê wekî ku Rabbê me ya. Wî me ji tunebûnê çêkiriye. Ew xwedîtiyên me dike. Ê naxwe fe'budûhû îbadetê wî bikin. Bê kî Rabbê me ya, kê me çêkiribê, kî guhdarê me bê, kî xwedîtiyê me bike, lazim em îbadet ji wî re bikin. Dibê haze lezî amirukum bîhî ev tiştê ku ez emrê we pê dikim sîraten mustaqîm. Ev rêke rast a. Îdî fekezzebûhû miletê wî wî li virê qulmandin welem yu'mînû bîhî îman pê neanîn. Îdî felemma ehesse Îsa minhumul kufra çi zemanê ku Îsa elimî ku miletê wî pê kafir bûne û xwestin milet ku wî bikujin. Yanî fêm kir ku milet wê ku qesda kuştina wî dike û li ser kufrê çûna, qale Hezretî Îsa got, Men ensarî, kî nin alîkarvanê min? Îlallahî bas kiriya Xwedê va, yanî wê bi min re werin em hene cem Xwedê, lî ensura dînehu yanî ku em werin em dînê Xwedê ji alîkariya dînê Xwedê bikin. Yanî kî alî min? Were ku em ji dînê Xwedê re em xizmetê bikin. Qal el hewariyûna, hewariya got, Nehnu ensarullahî, hewarî yanî hevalê wî, got em in alîkarvanê dînê Xweda. Yanî ewane dînî, êdî ev kî bûn? Ev hevalî wê safî, ê rast, Asfiya û Îsa. Ewwelu men amene bihî, ê ku ewil îman pê anîn, 12 heb zilam bûn. Ji hewarî. Êdî çi navê wa çiqas bê hewarî, wehî el beyad ul xalis yanî spîtaya xalis. Yanî ê go safî bûn, xalis bûn. Weke qumaşekî spî go qirêj û mirêj û gemar pê ve nebê. Avan 12 zilamê ku îman pê anîn jî 12 zilamê wilo xalis bûn. Weqîle kanû qessarîna. Hinek bêna wila qessar bûn. Yanî ê go cil, qumaş çêdikirin ji pembû. Yanî. Yehwîrûne siyaba cil spî kirin. Yanî amenna billahî va hewariyê ku me îman Xwedê aniya û weşhed ya Îsa bi enne muslîmûn û ey Îsa tu jî bibe şahid ku em ji Xwedê re teslîm in, em misliman in. Naxwe Îslam navê hemû dînê ku ji cem Xwedê hatiya, ji bavê me Adem û heta pêxemberê dawiyê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem navê hemû dînan dînê Îslamê ye. Dînê Îslam. Ha êdî şerîata her pêxemberî dibe ku ji hev cuda bê. Mesela tiştên ku di şerîata Hezretî Mûsa de heram bûn, di a Hezretî Îsa de helal bûn. Tiştên ku di wa de heram bûn, di a me de helal bûn. Li mêja wa û li mêja me dibe ku ne weke hev be. Yanî di îbadet de, di ehkam û muamelatê wan de dibe ku cudatî û newekhevî ji hev hebin, lê wekî dî di eqîdê de, di tewhîdê de, di yekîtiya Xwedê û cenet, cehennem, melaiket, qiyamet, di va tiştê wilo de, di meseleyê eqîdewî de hemû yek in. Di hemû dîna de dibêj dînê ku ji dem Xwedê hatine ya hemû pêxember dawa wa la îlahe îllallah bû. Yanî ji Allah pê ve tu îlahekî dîn, tu kesî dî ku jê re bo îbadet bike, qanûnê wî li ser xwe qebûl bike, kes nîne Allah pê ve hemû bê dawê bêjin. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemîn daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbil Alemîn.